قایدەیە بۆ عیسا بژارد و دا بihîstin. Matta 12 û Îsa ji wir rabû û hate kenîşta wan û vayê mirovek li wir hebû û destê wî hişk bû. Ji bo bikaribin bo Îsa sûcdar bikin, wan jê pirsîn û gotin ma roja sebtê şifadayîn cayîz e. û Îsa ji wan re got ji we kî heye bo meheke wî hebe û roja sebtê bikeve çalê de bi wê negire û dernexe. Lê belê mirov çi qas ji mehê hêjatir e jî ber wê yekê roja sebtê qencîkirin cayîz e. Dawiyê Îsa ji wî mirovî re got destê xwe dirêj bike, wî jî destê xwe dirêj kir û destê wî seqet mîna destê dîn baş bû. Lê belê feresî derketin derve bi hebre şêwirî got ka ew dê çawa Îsa bidin kuştin. Şikû birayên hêja, pirtûka pîroz, İncîl, Matta 12 Silav û rêz.